Meja, saziye me sivil, partiye me siyasi konferatın serseri çerçeve. Bername me bazı Gulan Cezna Zamanı Kurdi, İran me şagirdin me sertifika ve var belafkirin desteği de eme jbuna ve bername desteği bikin. Jbo xaftına xabi ki her sarıke sazyan me biraz hava menajı baş xaftına xabi ki keremken. Beli emji sernave saziye komala çando hüneri abutane hemû mevanên nava me da em yekek silav dikin em dên ser cava hatine em îro gelek şanazin ku ev belgeyên asta em bêjin yekemîn a ziman qedan dîn em belav dikin em vêya şanazin lê em hinek jî xemgînin çima dibiya ku me şon îro em bêjin pêncî kesa sî kesa dibiya ku me disat an jî sêsat belge me belav kiribiyan eva jî em bêjin navendek wekî botanê wek sêrtê eva jî kemasî yani em kemasî xwe jî aslında dibînin wek sazî jî em ê hev din pêşarojê de hê bêhtir em van saziyê xwe tijî bikin û em çandê û ziman em bixemlînin ev hedefê pêşiya me ne bi rastî jî ev fikrê min in yani van demê dawî em her tiştî ve baziyan lê me tişta ku mecbîr kirî me çand û huner û ziman mecbîr kirî yani em pêva nabaziyan lê encamê dawiyê da dîsa jî em ê bizivirin ser çand û hunerê dîsa jî em ê kar û xebatê xwe bikin dîsa ser çand û huner em ê xwe bidin îfade kirin nava gelda jî yani ez bêjim van 15 salên borî ji xeynî çand û ziman me xwede her tiştî ama her tim jî bingeha wê em bêjin Navarrokoyê hinek yani gelek jî valama çima valama me ser zimanê xwe çanda xwe me zêde em bêjin xebatê xwe pêş nexsin em nava gelda nava civakê da me xwe neda fêm kirin me xwe neda îfade kirin jî ev jî çima vêya dibêjim yani hewce tenê ne em bêjin saziye ziman yê ku heyî bajarê de karê ziman ew sazî tenê bike yani sazî vedibe ev sazî tu dikarî biçî perwerda Kurdî em bêjin tu ziman nizanbî tê biçî perwerda Kurdî vê saziyê fêr bibî ev ji bo wî vêye lê her malek da em dikarin bixin dibistanek Kurdî em ser çandê ser hunerê ser zimê taybetî em dikarin vêya ji mala xwe jî dest pê bikirin her wiha saziyên xwe yê dijî em bêjin saziyên sivîl û saziyên mê siyasî jî em dikarin vê bidin dest pêkirin ji ber ku pêşkeşvanê vê xebatê jî dîsa em yani ev hevalê diran ha amade ne nava gel da em ê vêya dexin pêş em ê vê gel beşerekî kurdewarî zaravek em bêjin Kurdî şêwazê kurdewarî em ê gel bidin nasî em ê vêya bînin berçavê gel jî dayîn yani gelek em wisa bikin her tim gel dekeve kolana jî ziman bibîne çandê bibîne çand hunera Kurdî bibîne em ji vêya gelê xerîm wan tabii destpêkê em bêjin ev kemasîya me yani wek sazî em çiqas bêjin jî misyona mezin em bêjin dikeve ser milê me yê saziye de dixebitin em hev didin û em ê bidin jî em soz jî din gelê xwe jî havalê xwe jî aliyê çandê da aliyê ziman da taybetî ji ber ku niha her bajarên me Kurdistanê niha dehan sazî vebîne saziyê bişaftinê vebîne ser çanda hunerê ciwanên me diçin wê derê perwerde dibînin hemberî vê em ê çi bikin em ê bêhtir xwe xwe bikin em ê ciwanê xwe em bêjin teşvîqê çand û hunera Kurdî bikin em ê wisa ser bikevin ev fikra min e piştî 20 salê dî em bêjin bîranînê me borî em gava van bîranîna bînin ziman em ê daîmî ser çandê ziman bînin ziman yani van bîranîna
Em bêjin filan saziye da filan em bêjin dîrokê da me saziya ziman an jî çanda ziman me vêya kir. Daîmî bîranînê me yê kalkê me jî yê hevalê me jî em bêjin berî pêşiya me jî daîmî ser çandê û ser ziman bîranî xwatin ziman. Yani ev hatiye tespitkirin idi. Ji ber ku tişta ji me re dimîne encamê da vêya dimîne yani. Yani tiştê ku em bikin jî ev e. Destpêka hemî berxwedaniya mücadele da yekemîn ji me dipirsîn em bêjin dayîkê me û gelê me dipirsîn kayên çi dixwazin ev çi ye me digo ziman yani ev aslında deheva ziman e yani destpêkê me wisa digot ev deheva em bêjin hunerî ye em îro kar bin cilo pergalê xwe em bêjin cilo libasê xwe li xwe bikin ev jî berê hatî xedaxekirin ji xwe wekî ku hûn hemî jî zanin cilo libasê me, zimanê me, em bêjin hunera me, muzîkê me hemî jî hatî xedaxekirin. Hewce em jî hemberî vê em bêjin xwe cêtir, xwe bêhtir xurt bikin û xwe em bêjin zelal jî bikin aliyê ku ez Kurdekî me em bêjin vê rol û misyona Kurda werî ser pişta min e yani ji bo ku ez bin bersivê civakî re çand û hunera we gidin yani her tişta serokê ez dikarim bêjin eva ye wekî me gotî yani ev çand û huner ji ziman jî bi rastî jî ne em bêjin ferze hatiye ferzkirin sermilê saziyekê em bêjin sermilê çend kesa sermilê saziyê me siyasî jî ev aslında ferz e yani sermilê saziyê me sivîl hemiya jî ferz e û ser em bêjin em yek yek wekî em bêjin şexsî jî ser me hemiya jî ferz e ku em nava gel da vê pêwîra xwe bînin cî wisa kurtasî ve van bibêjin nahajê me belgê xwe belav bikin ez barin niye ku nehatîjin jî belgî hebin hevalê me ku nehatîn jî serî da jî ev xebatan hat destpêkirin em bêjin van polê ziman van zor û zehmetî bi rastî jî zehmetiyek hebî dîsa jî mamosteyên me ev kar û xebatan meşandin serî da mamoste Sehîd jî mamoste Sinan jî em ji bo wan spas jî dikin keda wan sax be emeka wan sax be ê pêşa rojê de hê em bêjin berfirehtir em bawerin em ê hê xebatên baştir jî xwe jî em ê bidin nîşan ez niha vêya bêjim û ji bo hatina hemû saziyên me dîsa jî û hevalê me jî em spas dikin. Nacî spas ji ber ku axaftinê xwe bikin mamoste polê mamoste Sehîd Toprak keremkan. Sesere çeva hatin weke hûn zanin îro pazdehê gulanê cejna zimanê Kurdî ye serî de em nemir mîrê zimanê Kurdî yê îro bî sedem ku em vê rojê pîroz dikir Celalet Alî Bedirxan hemû lehengên zimên em bi bîr tênîn em bejna xelba we tawênî ew ala ew bilind kirî û destê me de ye ez bawerim em erdê nadî û şûn me de ji dîsa ziman hezin me hene êvê alê bilind bikin wekî hemû zanin wek platforma Kemûl Demokrasiya Sêrtê hefteya cejna ziman de rêzeçalekiyê me hebin îroya yêkê me belgên sertîfiqeyan zimanê Kurdî em ê belav bikin çawa heva najiyanî ziman piçî em xemgînî çira em xemgînim heqîviya hevqa em tênî ziman ve deh roje ket dayîn emek hatîn dayîn lê mixabin dîsa em ji tevîya destan naborîn em hêvîdarin ev gazindin me ev xwestekên me li ber çawa werin dîtin û xwedî derketina zimên werê fêmkirin xwedî derketin werê kirin dîsa ez zêde dirêj nekim demê me teng e axaftin çaxa zêde bibin bêhna mila teng dibe ez wê îstiyariyê deme ez dîsa spasiya xwe li hev hemiya dikim hûn hemû ser çava hatin şanezî dijî ez bêjim em ê pênî di belga bilav bikin
طيبتي جيش 10 سالي حتى 7 سالي شاگردن ما هنه ev jî me şanaz dike tekîd bijim gurur verici emrê xwendinê tune xwedî derketin ji heftê jî destpêtî heta 7 salê jî berdewam dike ez sevîdarim dîsa rojin xweştir em rexeb pîroz bikin dîsa min ser serçeve hatin kerem kefer Dikin, hevalên ku helbest bixwendin, خیراتن سر چاواره هاتن از هلبستا سیدای تیریش آشتی خوازم بخوینم هلیدارم دری و همیابه از کردم سر بلندم از خورت پروریم لاو باجار و گندم رشمار و اجدریم پلنگ گردمندم از دوی چارسریم از پروانی دربندم از جی پنگاه آریم از تاج افریدونم شور رستم ظالم از بستان دست وی شیخ سعید کالم جناور زاگروسم در زردشت شنگالم پیشمرگ برزانیم خودی شاپک و شالم از کردم دلوانم دل نرم و آشتی خوازم حوال پیشوریم آزاد و سرفرازم از بندستی ناکم مرخاص و جنگابازم نیچیروان نیارم از مینا تیر بازم از درسم و بینگولم از جسرحد و خلاتم از توری و همریم جانفیدای ولاتم از گاماسی خابورم و تدیجله و فراتم از شیر کردستانم گرناس روشلاتم از بناو و دنگم من همدم گواره از سرسوت و پلنگم لزوزان هکارا از زاگر سرتزم لشاخا زنارا از تیریج و بروسکم لهمبر نیارا گلی کوما ملتان ماکا عدالت کانی عراق و ترک و ایران کمتن ما و زمانی گرمینا تنگ و توپان دنگ و ازمانی بانی سربونه دشت و زوزان جخونا ارخوانی سپاس دکن از چه بیشم چه بیان کم مخفیتان از ایان کم سیر دلی اشکراکم کس به حال من نزانه چندی بیجم سر و حالان اخش دست چاق خزالان هر دنالم مهو سالان کس به حال من نزانه مهو سالان از دنالم شب و روژان طالب ویسالم عاشق بجنا شپالم کس به حال من نزانه عاشق بجنا لطیفم خسته حالم پر ضعیفم مبتلا قامت الیفم کس به حال من نزانه مبتلا قامت فنامه جیار و دوستان جدامه عاشق نورا خدامه کس به حال من نزانه عاشق سیو و بهامه جبو جمالا مبتلامه گر ببینم جان فیدامه کس به حال من نزانه او باخ سرگل دنیر دا یار محبوب مشیان تیدا خوش جی کیفا دینه دا کس به حال من نزانه او محبوبا وکس تیرا تسیرا کچا میرا ده حالاندی فقه تیرا کس به حال من نزانه کس به حال من نزانه ki ji bûna helbestê xwe bixwînin, kerem. Slav dikim hemî xêr û xweşî ser şevatine. Berî ku ez helbesta xwe bixwînim, dixwazim der heqê ziman de çeng gotina bêjim benim ziman. Ziman çi ye? Ziman nasnameya millet û netewaye. Mîrê ziman, zanyar, helbestvan, nivîskar, mamosteyên emir, mîrî celadet Elî Bedirxan dibêje zimanê biyanî cil û bergê me ne. Lê zimanê me çermê laşê me ye.
مرۆڤ دکاره بێ جل و berg jî jiyan bike lê bê çermê laşê mirov tinebê nika jiyan bike ji ber wê navê me da wextê milletek bi çi tê nas kirin ziman Kurd çi ye ji ber ku zimanê wî Kurdî ye navê bûye Kurd Türk zimanê wî Tirkiye Arab zimanê wî Erebiye Alman zimanê wî Almaniye yani her millet her netew bi zimanê xwe tê nas kirin ew netewa zimanê xwe wenda bike wê xwe jî wenda bike di nava rûpelên dîrokê de wê bi heşê pê biçe ji ber wê ez spasiya vî komela çand û huneriya zimaniya botanê dikim serî de mamoste Havalê Nacî û mamoste Seîd û Sînan kesên ked û emekewa vê xebatê de heye wa pîroz dikim mala wa ava ez rexnek ya min jî heye ez dixwazim wê rexnê jî birim ziman rexneya min ji bo siyasetmedarê me ne ez ê Kurd bêjim dikar zeh dirêjgîn ez wextê wa zeh nagirim wextê siyasetmedarê me tên ji me piştgirî dixwazin deng dixwazin em çi watê ser ji bo çi wî dengî didin wa em bêjin herin meclisê xwedî çanda me hunera me zimana me nasnama me derkevin ez vê tiştê vekilî eşkere dibêjim û minetê jê kesî jî naxwim ew siyasetmedarê ez dengê xwe dibê diçî meclisê xwe li zimanê min nasnama min nekê xwerî ez heqê xwe lê helal nakim û ez ê derbasê helbestê belê berî şen sala me helbestek li ser wateya ziman nivîsibî bi vê münasebetê em bazeyê Golanê Roja Zimanê Kurdî dîsa pîroz dikin û em ê ew bidin helbesta xwe ya min li ser ziman nivîsî ez ê helbestê jar bixwînim navê helbesta me jî çi qebahetek sosret e çi qebahetek sosret e tu nezanî zimanê xwe çi şerm û hem xebînet e tu nezanî zimanê xwe ka binêre lê cihanê ji Ewropa ta Hindistanê hemî şûpa Kurdistanê tu fedî nakî ji eslê xwe heger tu welatperwerî tu ji bîdûzê bawerî qaş û zane û rêberî tu fêr bibe zimanê xwe nebêje niza xeberdim hema ez ê dev jê berdim ez nekul û nebiderdim şerm bike ji dayîka xwe ger bixwazî qencemêr bî divê zimanê xwe fêr bî her daîm zana û jîr bî da bigihêjî meqseda xwe çi mal çi kar û çi sûkê jin û zarok û tabûkê tu bizanî çi devûkê biaxibe zimanê xwe bi wî tim bikin suhbetê ji kesî nexwin minnetê daîm bidenê qîmetê xwedî derkeve zimanê xwe zimanekî pir dewlemend e pir devûk û zar û bind e ji qazê bixwazî xeber de bi wî binivîse hestê xwe milletê wan dabûn li cîhan ewil dev ji ziman berdan piştre wan dabû çanda wan dawî anîn li navê xwe baqî ji we dike hêvî hin ziman xwedî derkevî tibaqa xwe bikin qewî da bibin xwedî xaka xwe da bibin xwedî xaka xwe spas dikim ji ku derê we Bazı belgedayına bugün Belê niha em ê sertîfikan xwe belav bikin hevala Cemîle Altan keremke hevala Zekiye mergu jihatiye pûlê em ê pêşîtî jihatiye pûlê lê belê berdek nîşanda got qet ez qebûl nakim hevala Hesen qusûrê nerêne jin jiyan azadî her tem gavek pêşî ama mafê jinê dibe em biparêzin hevala Zekiye em te pîrozî hevala heja serkeftin gor yestêva bêne ziman kurtasî jî Ez hevala hemyan silav dikim ser çavan hatine ji bo me îro ji pazdehê Gulanê cejna zimanê Kurdî da me ev berga hanstan ez pê zeh kêf xweşim ez bawerim kî kêmasiya ziman em zeh xwe da dibînin ji îro paş em ê vê kêvasiyê bênin en hindik em bêjin pazdehê Sibatê cejna zimanê Kurdî ez pîroz dikim zimanê Kurdî nasnama me ye
Et. Fermo. Gel. Kavut işte birine. Erevene kim kişinin? Saat hoş. Saat hoş. Bejim demek direj xebatkarim ve saziye seride mamusta me heyecan mamusta Said hev seroke me heval Naci û hevala Çiçek demek direj kedik mazindan birastî ev kedik pîroz bî ve bejim saate ve xweş hûner bin em benda asta duyemin serçav. Gelek spas. Kil vere. Ahmet Şekin abi Kerem gel. Tamam. Gelek spas. Halata Fehime Kerem gel Dayka Delal. Kerem gel. Ravşan Başkan Kerem ke, Tilköy. Xeyrati, Seçebati Başkan. Kamerayı bilelim. Eren. Kerem. Muazzez Bulga Kerem ke. ما دبیا بلگاه ما مستم همشین بدل مقابل نلفره برنامه دادیه که ماسی که ما هویجی ما ببخشینه سپونتانه ما قبل حاله خیراته سرتیکاویجی بلا Revebere me kumala mo fenomuruvan Cihan Toprak. Seherebe. Peki zarugin mane, zarugin me peşeru jamane, başeru jamane. Em hevidarın, em mala dev zarugi xare Kurdi bağavi. Nehaji Muhammed Enes Toprak. Enes Kerem ke var. Sürü nari ne var? Evci forme meyin Ahmet'ine hem ştima Ahmet Reji Süper Lig'de serkeftini tıkazım. Haji Hefseru ki diske sendika diske Hevala Meryem Kerem ke hevala Meryem Bilaya hevala Hefseru ki meye diske Kerem ke Adnan Kerem ke hemi peşi de Adnan bulup Adnan dete başkan Xeyrati Adnan başkan Fırat Başkan Kerem ke temsilciye meye Tomo ve Fırat Şimşek Abdülselam Elçi Nel Ya Abdülselam Ebaji bila Hefseru keme Butandere Naci maç Evveli Naci Kerem ke Adem Sedene evvel Abdülselam Temiye heri kum
keyif خوشی درد ده حوالا بسنا سوی در چیچک پولاد چیچک دل کوری kamera verin evet Toprak بلا بلگاوی جه اولا میریم بدی از بارم جه دبی Yani Güney üstüyle. yani Tayvuravi مگو باری گرانتره روشن باشه یا زارو که هاوین کرم که هاوین جی سرکفتی بود بلا یا هاوین جی بلا باوه بدیه بلا حواله یه بلاغ نگیرین باوه کشی نظر ناکی زاناکی عبدالله چتین توره başkanı beri Renaslı Khairat ya da Pirusti Sahabe yoji teslimi evvel serkan biki no pelda sarsılmaz evji serkefti bu Sılavı melebkin bin evet ne amade bu çubin mektebi bebin geçti pikniki جبهه نگامه از جی یا لاوه خوابی دستی که برفین وره صحنه برفین خیراتی یا برفین ایجی عدنان بلاد گیاه بدیان تبدیه بریوان وره بلگا عدنان تیجی وره tamam بلا یک فرمه بگی یک belge بگی tamam ایجه دبی Hadi hadi. Adnan Kerem Kadisa. Adnan.